Berî 35 salan û pêşiya kudetaya 12 Îlonê ji aliyê Serok Erkanê wê demê leşkerê Tirkî bihê kirin, rêya di navbera zîndana Amedê û dadgehê mîna çûna gav bi gav hejmartiye. 11 salên dûr û dirêj sernivîskar û xwediyê govareke Kurdî ya di sala 1979 de dihate belavkirin, temenê wî di zîndanê de derbas bûn. Piştî mirina darêjerê kudetaya sala 1980yê Memed bi îrade û xurt bûn. Kenan Evren û hevwateyên navê wî didane ber hev. Wextê Kenan Evren tête gotin, îşkence têne bîra min, lêdan têne bîra min, zîndan têne bîra min. Miletê Kurd û yê Tirk exsîriya wan tête bîra min. Îdam tête bîra min, birsîtî tête bîra min û revan tête bîra min, koçberî tête bîra min û ya hemiyan jî bêtir û tirs û xeman tête bîra min. Di wan neh salên piştî kudetayê û bi serdagirtina desthelatê, serdema herî dijwar û xwînawî ya Kurd, Tirk û pêkhateyên din yên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê, kesên mîna Murad yên wê demê porê wan spî nebûy û genc bûn, daxwaza mafên Kurdan dikirin. Ew daxwaz bûne sedem ku sê mehan li jêr dijwartirîn eşkenceyên cesteyî û derûnî de bijî. Lê ew dibe hokar jî ku di nav siyaseta her çar beşên Kurdistanê de kar ji bo bîr û bawerên xwe yên neteweyî bike. Bir koridor düşünün, uzun bir Hesab bikem em cihekê weko korîdorê de ne. Çavên her kesekî girêdane û em nîv tazî bûne. Dengên hewar û eşkenceyê bilind bûne. Helbet wê êvarê em birin û ta sibehê reng û şêweyên cuda yên lêdanê li gel me kirin. Tiştekî ku em bêjîn tune bû. Lewma jî em tenê bêdeng bûn. Me nedizanî em li kê derê bûn. Zîndana merkezî yan Diyarbekirê wek ku roja mehşerê bû. Di wan sê mehan de tenê dengê mirinê û eşkencê dibihîst û her wiha dengê keçên Kurdan guhdarî dikir dema tecawizî wan dikir. Sonra insanlar dirilir, herkes. Piştî mirina Kenan Evren, çalakvan û zîndaniyên siyasî yên wê qonaxê li wî naborin û dibêjin ew bi bawer in ku sîstema wî hîn berdewam e. Heyata xwe de ez vê efî nakim, sîstema wî jî efî nakim. Ew ê vê bawer bikin jî ez efî nakim. Ew ê îro sîstema wî didomîne ez wan jî efî nakim. Ama ne zaman Kürtler haklar. Her dema Kurdan daxwaza mafên xwe kir û daxwaza demokratiyetê û daxwaza azadiyê kir, heman sîstemê Kenan Evrenî tê rojevê û jiyana Kurdan dibe dozex. Kenan Evren bi jiyan, kudeta û mirina xwe di rojeva Tirkiye û cîhanê de mijareke cihê kêş û vekêşê bûye. Li ser verêş û bermayên wê jiyana pirî eşkence, nexweşî û derdeserî yên ku ji qonaxa Kenan Evren rizgar bûy, hawniştîmaniyên Bakurê Kurdistanê koçberê Elmanya û Ewropa bûyne da ku destpêkeke jiyaneke nû bi xwe ava bikin. Lê belê ew hîn dibêjin sîstem berdewam e, çêrokên me jî ji bo nevî û zaroyên piştî me jî dihên dihên eve gêran. Zinar Şîn û Rûdaw, Elmanya.